hunerên navenda çand û hunera dîja Fırat em ji we re spas dikin. Serî da jî ji saziya cigerxwînê re ji bo ku vê rojê ji me re amade kir em spasiyo ve pêşkêşî wan teva dikin. Ji we teva re ji dibêjin şev baş. Çebikek xwe ji bo amade em xwazin. Em spasiyo baş ji we re dikin ji ber ku em eftenê neîş. Hûn xwedî li hunermendê xwe xwedî çanda xwe dertin. Xwedî tevgera xwe dertin. Spas bû her tiştî. Oliser nave Akademiya Cigerxwîn mamostê xwe yê beşa müzîkê mamostê Cîhan davetî ser dikir dikin ji bo gulav di mêvanê we. Evara baş kıratın. Az burası caraya kemin isteyecektim. Bir şey bir heyecanım ne? Sen nave seridan falan şey bejim. Hünermendin mey şehit. Burası ticar gelen mucbir nekin. Her daim ji şahi usa lazım hem amade bikin. O her daim bir binin. Jiber ser nave akademi cigerxwîn. Jibu ku ve şevi amade kirine. Ji komelaya çand hüneriya dijde fratera. Em zor spasî xwe dikin. O fikra xwe baş var. Ez ser nave akademiye. Belê em ê vê tişeka xwe bidin hevalê farkîn ji ber ku kevkarekî pir ketkar e. Belê. Belê em ê bidin hevala du cîhan tamam belê biborin.